Qesra İshak Paşa Qesra İshak Paşa ciyekî kevnare û dîrokî ye. Di demsala hejdehemîn de hatiye avakirin. Piştî Qesra Topkapê berhemekî herî mezin û navnîşana Osmaniyan e. Qesra İshak Paşa di navçeya Bazî de agirî ye. Mazûvaniya gelek merivên mezin kiriye. Şair û alimê navdar Şêx Ehmedê Xanî jî tê de katibî kiriye, niha gora wî jî li wir e. Di vê qesrê de taybetiyek heye ku ev taybetî vê qesrê girîngtir dike. Di dinê de cara ewil sazûmana kalorîferê li vir hatiye çêkirin. Qesra İshak Paşa her demsalê bi awayekî cuda xwe diyar dike, bi xemilandineke bêhempa xwe pêşkêş dike. Ji bo ger û geştê vekiriye, li hêviya we ye, ji bîr nekin ku ciyekî pir xweş e. Ferhenga Kurdî û Tirkî Qesr, qesir, köşk, saray. Kevnare, eskî, qedîm. Demsal, mevsîm. Mazûvanî, ev sahiplî. Taybetî, özellik, hususiyet. Bêhempa, eşsiz, benzersiz.